Rojava vicdan e, berxwedan e, azadî ye, nayê radestgirtin. Êrişên ku li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê bêyî navber tên meşandin, bêguman sûcekî mirovahiyê ye yê eşkere û li ber çavan e. Ev êrişên ku ji aliyê komên çekdar ên ser bi hikûmeta veguhêzê a Sûriyeyê ve bi çekên giran tên kirin. Raste rast sivîlan dikin armanc. Dibin sedema avindahiyên sivîl ku di nav de zarok jî hene. Hedefgirtina sîstematîka qadên jiyanê bi eşkereya nîşan dide ku mafê jiyanê yê sivîlan bi zanebûn tê binpêkirin û taxên Kurdan bi qestî guherandina qada şer e. Pêkhatina van êrişan di pêvajoyeke wisa de ku entegrasyona Hêzên Sûriyeya Demokratîk ya bi artêşa Sûriyeyê re lêgerînên çareseriya siyasî tên niqaşkirin. Gelekî balkêş û manîdar e. Ev rewş nîşan dide ku tiştên diqewimin ji aliyê navendên li dijî çareseriyê ve bi zanebûn tên sînorkirin, sorkirin da ku îhtîmala çareseriyê sabote bikin. Ev êrişên ku Kurdan dikin armanc ne tenê îro lê di heman demê de pêşiya binyerên bingehên lihevkirinên siyasî yên muhtemel ên derbarê pêşeroja Sûriyeyê de jî digirin û hewldanên lihevhatinê sabote dikin. Eşkere ye ku ev êrîş dê di heman demê de bandoreke neyînî li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk a ku li Tirkiyeyê berdewam bike jî bikin. Ew helwesta dijminane ya herî ya li hemberê Rojava armanc dike ku hewldanên HSD'ê yên di warê entegrasyon û çareseriyê de lawaz bike û îhtîmala aştiya herêmî sabote bike. Hêzên li dijî çareseriyê bi kurtkirina şer dixwazin, bi kûrkirina şer dixwazin îhtîmala pêşerojeke demokratîk û aştiyaniye ya di navbera gelan de bifetisînin. Her wiha em bi taybetî binê wê xêz dikin. Ev êrîşên li ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê berdewamiya wan êrîşên ku berê li Siwêdiyayê li dijî Durziyan û li dijî niştecihên Elewî hatibûn kirin. Ev êrîş berhemê aqlekî tarî ne ku tevna civakî ya Sûriyeyê ya pirnasname û pirbawerî dikin armanc û dixwazin gelan bikin dijminê hev. Gelê Kurd û Hêzên Sûriyeya Demokratîk ku li dijî çeteyên DAIŞ'ê bûn dijî çeteyên DAIŞ'ê bûn xwedî berxwedaneke dîrokî li Rojhilata Navîn yekane temînata aştî, demokrasî û azadiyan e. Ev heqîqeta ku hemû dinya pê dizane û qebûl dike, ji aliyên hêzên herêmî û navxweyî yên ku pêşeroja xwe di çeteyên HTŞ'ê de dibînin û berjewendiyên xwe di HTŞ'ê re diparêzin, tê xwestin ku bê di bê te fetisandin. Eşkere ye ku têkiliya Tirkiyeyê ya bi HTŞ'ê û serokê wê wê re daniye di êrişên îro diqewimin de bi bandor e. Em hemû baş dizanin ku ev têkilî û diyalog tu pêşerojê ji bo Sûriyeyê û gelên Sûriyeyê nade avakirin. Em bang li hêzên navnetewî, neteweyên yekbûyî û hemû aktorên têkildar dikin ku êdî li pozîsyona temaşevaniyê derkevin. Ji bo parastina sivîlan divê demildest berpirsyarî bête girtin, êrîş bi lez bên sekinandin û hêzên erîşkar bi eşkereyî bên teşhîrkirin. Bêdengî şirîkatiya vî sûcî ye.